Bînerên hêja rewşa dawî ji nava bajarê Hesekê bi taybet ji ser riya El Ebyed Reqayê ya ku li dû min xuya ye, tê texmînkirin ku ew şandeya bi ser hêzên ewlekariya hundirîn ya hikûmeta veguhêz a Şamê ku li gorî rêkeftina dawî ya di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Şamê de ku îro derbasî bajarê Hesekê bibin, ew jî yek ji bendên rêkeftinê ye ku hêzên ewlekariya hundirîn ya Şamê derbasî bajarê Hesekê û Qamişlo bibe, lê li gorî agahiyên di dest me de hejmara wan Derdora 15 erebeyên asayîşê ne yên bi ser Asayîşa Ewlekariya Hundirîn ya Şamê ve ne ku wê ew jî di bin çavdêriya Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha hêzên asayîşê yê ku niha li vê dera amade ne her wiha dê hêzên Koalîsyona Navdewletî jî ew jî bi belafirên xwe li ezman digerin. Lê heta vê kêliyê hîn ew şande negihaştiye bajarê Hesekê, tê texmînkirin ku di riya dûmin ya riya Abyad re derbas bibin, lê heta niha tu tu şande nehatiye, her wiha hêzên ewlekariya hundirîn, her wiha şervanên YPG'ê niha li vê dera di amade başbûnê de ne, her wiha Hejmarek ji rojnamevanên biyanî jî li vê dera ne, bi rastî ew jî dixwazin vê bûyerê bişopînin da ku bizanibin ew şande hejmara wan çiqande ye, çend erebe ne, dê derbasî kî derê ji nava bajarê Hesekê bibin.